Dengem te gelo. Dengi bitti. Başte em dueşane dane. Tamam, başı. Niha eme xwe berdin ji çê agirê berî nava derdorê agirê bidin. İro mêvanekî me gelek hêja heye. Birêz İshan Birgül te bi xêr hatî. Ka hinekî İshan Birgül kî hinekî te dikarî wî bi me bidin naskirin? Beri arasتی yani وقتی از دخوازم خو بدم ناسکنه yani لگوری من سرحدتی her tim govek 5 tane yani az ki Kurdaki serhadi dibinim, Kurdaki serhadi dibinim. Yani elbet ne vaki herem ciddi yani herem Parizi ev tişteki xwezayî ji ber ku serhed jî beşek axame ye û em jî xelqê wirin ji agiriya serhedê me ji gadî navçeya Gadînê dinivîsim li gorî hêza xwe dijopînim ka dünya çawa diçe cana hestê xwe wekî helbest dînim ser kaxazê cana wekî çîrok cana wekî nivîsên rexneyî jî ya mizah ancak rexneyên mesela siyasî çabirim politik yani li gorî rojevê li gorî mijar ha wisa bêjim Mamose birastî herî tiştê zor xwe danastîne wisa bêje. Lê em bêjin danasîn zêde ye jî yani gelek em danin her tiliyek te da hostayiyek heye. Ji ber wê em ê hêdî werin wê derê. Mamose hinekî em tekiliyê te û çand û hunerê çawa ji ku te dest pê kir ev evîn ji ku te yani ev evîna ziman evîna em bêjin xelatê te. ya rastî tişek wiha hezanî hîn tişt dixwaze însana de hene yani çabirim wekî nivîskarî helbestvanî yani eleqeya ziman ew divê di karakterê însan de hebe ya min hinekî biçûktayî de jî rastî navbera min di nivîsî her gav xweş bû anha jî mesela ji bo min dema tu bê nivîs pirtûk pênûs yani ew di jiyana min de cihekî wanî taybet heye mînakekî bêjim ya ez cihekî mesela dezgahekî pirtûka bibînim hetayî serî gilê nexim derbas nabim yani hetayî destê me re dixwara cûr bi cûr pênûsa bistînim yani ji her rengî ji her ewkê tabii mesela nivîsê wiha dest pê kir yani berê bi zêdetir ser siyasetê mijûl dibûm siyasetê re têkildar dibûm awayî bêjim siyaseteke aktîv lê wî çaxî jî bala min ser ziman bû ji ber ku wexta min siyaset dikir jî ji bo min tişta herî girîng ziman bû dîsa yani her tim bala min ser ziman bû piştî salê 2004-2005 şûnatir edî min awakî aktif ji bo xwendin nivîsandina Kurdî serrastkirinê ji bo min Kurdî yani wekî axaftin baş zanim ji ber ku piştre hîm nebûm yani ji dê bavê Kurdî mezin bûn ez pey serrastkirina nivîsiyê ketim min ew serrastkir piştre jî di asta mamostetiyê de xwe pêş xist ku bikaribim dersê bidim tabii beriya wê jî helbestê min Tirkî hebûn min Tirkî jî dinivîsî Kurdî jî me hewl dida lê neketibû ew xwest helbestên bipesin falan û piştî wê edî 2010 falan şûndatir min zêdetir girêyanî da ser ziman 2018 jî Cugum helbesta pirtûka xwe helbesta a yekemîn a gotinê nîvcomayî derxist û me xwe berdan nava govenda edebiyatê Belê em zanin ruhê xanê li wê herêmê heye belê gelo wekî ziyaretgah heye jî yani kesê ku li wê herêmê ne em bêjin ku bêjin ew evîna welatê wan evîna ewkê di dinhêrin mîna ku xaneyê di guhê wan da digotin ji wan re gotive ev di zarokatiya te de gelo em bêjin tedî li herêma we jî ezmî heye bi serê xanî son dixin
بله و محقق هر کردێکی مثلا از بن نوبهاران بچووکان یعنی ئەو کورداتی مژوێ ئەو کریانێ گەلە هون دەها نێزی خانینە ئەوسا ئەو دوای هەیە باندۆرەك ویژیت سەرتەژین بله تشک وها زانی مثلا هین تش آوا کی تای مثلا مور رازبر ببینه تشک دینه لیواتا شیمبری جی تشک دینه تای بربرچاوه تو چاوا دمینی به دستا دمینی yani bir guman em jiwe ki her Kurdî yani piçuktayê em diçûne ser goristana Ahmedê Xanî rast wekî gotina te jî gotî li ser ew ê li bazî de bi taybetî bi serê Xanî baba tê sixunî yani wate yek bêjê bi serê Xanî baba kan tu bizame edî ew son li ser navê pêxember ser navê Xwedî derbas ve yani dibê çin ev kes ew pir son xaribe mesele temame îca yani berê em diçûn mezane bu yani Ahmedî Xanî me avakî tenê avakî olî lê din herî lê ku piştî ku xwandin nivîsandina Kurdî pêş ket wexta ew ê Mehmûd Zînê min xwand îca di çavê min de Ahmedî Xanîyekî dinê ava bû heta wiha ji bêjim ez rojekî dîsa çûme ser merqeba wî ez wata derketim li bazî de mêzer kir ya dilê hinekî kelamê tije bû zanî me got gelo Ahmedî Xanî wata işte falan rêzik nivîs ve gelo bî alî nihêrî bazî de gelo aliyê dinê de nihêrî an jî gelo wata rastî ku qala evîna dikir yani rastî jî gelo behsa welatekî dikir an jî behsa jinekî dikir ya dijî mesela romana Jan Dost a Mîrname ji hevdeh karakterên di derdora Ahmedî Xanî pêktir romaneke pir baş e jî yani wata ew roman jî min xwand yani gelek cere ez wê romanê re mesela derdora bazî dê kera bazî dê li derdora Ahmedî Xanî jî geriyem yani edî wî çarê min hîs kir erê yani ew xaniyê em piçûktayî de me nas dikir ew xaniyekî din bû dîsa ew xaniye lê asıl xaniyek em nas bikin jî xaniyekî din û piştî wê helbet yani şûne du gotina zêdetir yani du bar jî da ser me lê me got hûn neviyê min in divê hûn birîvîsin û ev pênûsa me li erdê nemîne ji xwe ez xwe jî wekî deyindarekî xanî û mîr celadet dibînim ez dibêjim wan mîrasek ji me re hîşt gotin yani riya we ev e dibê hûn vê bikin lê tişta em bikin jî çi ye dibê em jî li ser wê şopa ana li ser şopa xanî ser şopa mîr celadet em wê rê bimeşin ez xwe wekî wî awayî berpirsiyar dibînim ez dibêjim ez divê hetanî hêz û ewam hebe ez riya her duya bi taybetî riya her duyan li erdê nehêlim pênûs nehêlim ku hebra pênûsa wana zuha be belê mamoste wekî ku te jî gotinekî em ji ciwaniya te dest pê bikirin ew bi bandora herî ku di got divê tu binivîsînî divê tu van bûyera binivîsînî divê tu vê evînê binivîsînî çi wê bandorê li te kir belê ya helbet sedemê nivîsandina însana berhemên edebî bi taybetî jî ça bilim terapîkirina ruh e tu yê dixwazî tiştê ku di dilê xwe da bêjî lê ji wê re rêk lazim e mesela bi taybetî ser helbestê bidim hî carna mînak ça bilim ya tu ji kesekî hez dikî lê tu nikarî bêjî mînak tu çitkî tu bi helbestekî ev ê êşa xwe didî der tu dibî mesela yani min ev bû yan jî tu dixwazî mesela peyamekî bidî lê tu rast nikarî bidî tu çitkî bi helbestekî mesela mînak çi bêjim gelek di helbestên şairê Kurd de em vê tiştê dibînin yani xwastina hîn tişta bêjin lê ji bo ku bi rehettir were sewrextbûn yan jî herkes çê jê fehm bike gelek bi helbest de hatine vegotin gelek bi çîrokan hatine gotinê an ji bin nivîsên dilê tişta ku min got erê dibê ez ku ji bimîsim min gotiya em di asta kursa asta duyemîn de bûn mamoste ew dabû me
وکی پرشان گوتو جیانا جلادت علی بدر خان بخونن که واجی چه فهم کریه بگو کردی واج پیش کنه وقتا من او جیانا وی خان راستی جی گلک تشت سری مدد چه بون یعنی جبه که تو جمالباته که دولمندی آرستروقراتی بخوش وکی شخصی پر پیش کتی هر تشتی دکی گلک نیمت در فتح دنیای البردستی تنه لی تو وانا حمود دی آلیه کی لسر زمان دخابتی یعنی تو نوی میری بوتانی اما دتی دکوی دروشه که خزان مگود بی امجی لگوری وان کسا لگوری تبگر وان امجی تشتکی بکن یعنی امجی دبی hani Ahmet Xani diye de dest vaqta ku min Kurdî nivîsî dibe nivîsandina bi zimanê serdest da dibe wekî şerbeteke zelal bû lê Kurdî wekî tortekî bû dibe min ew tort tercihê wê şerbetê kir helbesta bi min helbesta Mîr Celadet Alî Bedirxan jî heman tişte yani binêr derfetên İstanbulê işte Fransayê û ên Şamê gelek derfet hene ama lê ew hemû گرینیا خود دست زمانی کردی وی دیمسته و او جمره بو سببه کی آدری هلبستا محمد اوزون یا کش بو بناوکرین یانجی جبو بلاوکرین زمانی کردی در نوع ادبیات نوع جهان دا او جی تاثیره که زیادتر لم چکلی وکی مگو زیادتر میر جلادت علی بدرخان سکناویه جبو کردی کداویه جبو کردی گوتمه گوتو جی دوی بنویسی و هجی بوی اوی دونیسم بله ماموسه مثلا من اکیجی خبری هلبستا İshan قالوا الشاب مو نفسه خسرينا شايد بدخل نه nefsa ne hesan ve yani nefsa helbesta İshan Birgül cudaya uyeceği helbestin din kiye gelin بل راس ده مثلا هلبست منه ایک پشتی که ده پرتوکا گوتنی نیوجومایی من اید بچای دریج دیویسه حتی گلک حوالی خاصن هلبست تا بخورن گو حیران گوهم دخوازن هلبست تا بخوری لی گو هلبست تا دوسی ریزی که نه خواندنی گو دوی تو دریج بنویسی ایجام لی اب هبو گوتنی نیوجومایی به طرز ده که او کم جرا لاست دیوژن به چند ریزکان و گوتنا گلک تشتانه مثلا هلبست کنن یعنی مورد کارا چا بجم نه کی افوریزماین مثلا ادبینه یا جوکی مثلا هایکوی ژاپنانه لی برای کی کردی لاس جبک نابی ویش ام لاس یرا دیوشن اوجی به طرز ماموسته ظاهر کایان اوجی هلبستانه کی کرده بوجی من دوی tarzı da jüvi cesaret girtiye İnsan bir gün herbest da zeyde tıştan nanvise be kim tıştan le gerek tıştan devce be kim gotanan be kim peyvan le gerek tıştan devce her herbestek xudi çiro geliye bele mamoste yadın zanım herem edavaki çiroken balkeşi kom ki yani bejin neçirvaniya çirok ajit ki yani ev çirok nivîsandin çirok civandin jikute beli ya dest pekir ha bejim dibek bu dost havali me guhdar dikin şaşne fem ki ez çiroka berhev nakim ez yani ben çirokin modern divnistim hani dibek bir haval şaş fem ki bir hani çirokin nava gel ev jikute beli tu zanî hîne tişt hîn tişta di xwe de dihebîn xwedî dikin mînek ça bicim wek tu zanî ez rojnamegeriyê ji dikim kesê rojnameger wê hêwana hetim ser tişta zanî mînek ez wextan mesela erebekî swêr dibim yani bi taybetî jî minîbêsa taxa me di çenema bajêr tê من gelek çürük xwe oradan nivîsîne ya watan tiştekî li guhê me dikeve dengek tê ya diyalogek derbas dibe yani em karim akî vêjin em ew tiştê ku te nivîsandî tu bûyî şahîdê gelek wan mijara tabii gelek yani
بویر همه بیشم من راست او نویسینه تشت قومی دم رحق دای طبعا البته گرک چیرو که من دسری خدا سیوراندنه یعنی هاتنه ذاتی هاتنه سری مهنه لی گرک تشتاجی تشتی دنوا جواک ده قومی نه آوا کی چه بجم به طرز که هم مزاحی چیرو که کسی دنوا جواکی کسی جرزی یعنی پر yani normal او kes ya mesela Jesuki te mala xud ama milli bir de diyalog eder bastı be. Yani o ev hinek çabjım god bemen hinek bitti kiliya ve rajhay yani bu rojname geriye çavi rojname geriye çünkü tu tişte gidini dibini mesela insan basa tişte gidini dikin mina de çiroga gemde ya deri minibüs ne girtini ama evke لوردا وجنكا دني اكي داري قرتني ناي غازنج دبقى ادني دبي انا يعني كتان دبي برا يعني ميري من حبيب ميري ميري ازبو كتاما falan دي bu mesela او çabacım evet civakiye mesela hani herkes derdek bir başka mesela yani kudana deri aciz ben avdi dibi mesela bira yani Kutan yani ledana deri yani ne keval saç femnak nere. Ha lehstin yani belki derine girdin lehsin ya terkide vurma belki rasa harima ve harima ne Jinki herama peyte guherti. rasa rasa o harima me kutan yani veki dövmek vurmak falan veki sana harima ve hene mana kadın he Na zani mama se mesela از باش تی بیان مزارک فون نه کی جواته کو دوان دام رودنشتن مخابر زمانه موسایه دگوتن به معنی دام چه به معنی چیا دو همو خابتن دا هنه کی گوری نیتا مجینه خراب ولی دو جوی بجیانه rasa ya eri yani ev çirok gelekçi mexwast insan çabicim hoş teda bibinin mesela helbest ederci mesela Portugal mene gotinin cumhuriyet şey balkeş bu herkesi jüvi Portugal helbest ekora bijar bu ev helbest sanki bu muhatiye nivistari yani az bavarım tabi ya Sofi o Monika ve ahriye deket tabi çıkaz kesa xwandiye çıkaz xote اما هیوان سروی اما هیچی ورن کن بس اما که رقم رو ویجی بکن بسام پیشتا چه از تشت دخوازم بگم انسان خاطی دا ببینه بیجه یا ev yani دبر da ev çiroka منه ev helbesta منه yani de evet da gotini nivcumay da rastici az karım bejim az geçtim Armanca xo çağırmadım me hitap xast hitap dilin insan akıl o gerek hesaj ev pertuk vaki berhema xodit vaki çiroka xodit yani evci bu im kefhaşi bu jbek tuştan medxasi az nahar dide bizim bu insan de gotini meda xo his bike او çağı demek ki az karım bir işi bikim hatta xo his neke çünkü لگوری من ادبیات حسه تو ندی حس کردنی اب اشتباه که خوشید و تشکیدن و لیگ حس کردن به تو نکاری قلا ادبیات بکی. ماموسته مثلا دام الناوی مونیکا و صوفی دنهرم دی جیهان yani melusat vin em bejin oldari o ali dici em bejin Monika jiyanektin ekektin Gelo te çava van her du nava hani gel hev vate ve şkut derte çava da derte veki xabatek ji xabatek teru tije yani Ya rasti yani ev ilham abi ciroke hevala kimi bu navi ihsan bu. bele Kesek oldar bu rasti zedettir bek oldar yavi rulek misteri xuda şey fikrim ya bu ev ruleki وکی işte Ahmediye derler kesek Mesih be kalbe ye çibe gelo zani mesela evkir veki beşe küçük nefisi ya paşa fikrim bu yani de ahiriye bir mesele çebe o hatta yani hatta çiroge bakın bunu birini yani dünya denizci bir aşkı xiradı ça dünya denizci hiç bir aşkı xiradan hiç avavi dikşine yani mıxast tişteki çabedim هم وقت تشك تهزات خوياتك وقت تقول يعني كسكي صوفي
oldar yani çi derdi bir he beyara be gerçekten Mesihî ra kesek ne Müslümana erasi balkeşi bu ne yapıcı balkeşi mecara veci acibha karakter ev ke karakter rast bu le neku tabi aşka ke vesahabu hatta tişek bahaj he gelek kes abi şaş famt kan hev zanen ev ihsan dor da bte baskeni ezim ev ne ezim Ha. ev ne khaki ama kevri bu من جيتا بپرسیا گلو اوتی yani ya جو جیروگن کو اوی جیروگن از کو تدا جیا me hatiye seremi yacım bu ev kire şu az bana inkar nagım edim ev azım li ev insan ya ev ne kirtu zani çi bu me ev tesadüf kad çabicim ne hata haşeme arasti yani mesela ne hata haşemin ne habalin editör ek redaksiyonu kirin ek xwendina davîn kirin mesela yani ev kes ev nekirin. Yani minak çabicim veşengeri me kek berfu bari redaksiyonu me kek ikram baban bu xwendina davî editöriysa mamosta Avşin Abdülbari o kek mamosta İbrahim Gümüş ev şu Ahmedi me gobra kezi Ahmedi ki bixune ne ko yani serhadi tane bikin me gobra her emoji ev hebe ko kana be ki masim hebben bes bala kesi nekşan ya ev insan dibek vanaj gut ev insan meji li ev insan ne yazdım ev giro kom kirna wan em bêjin yani ji bu em nebêjin kom kirin nivîsandina wan ji ber ku te got pirê wan jî tu bûyî şahîdê wan em bêjin qewimandina wan te bihîst yani ev çend sal doman ev yan jî em bêjin piraniyê heremekê ne an jî tu bêjî tu dixwazî heremekê an jî gelempereyê Kurdistanê da tu geriye devan çîroka ya pirseke pir xweş bû ez bê bêjim ewl çima bigo hani berhev karî ne ji ber ku ya ev hemû çîrok çi qas yani bu me şahadê van bûyere yani min ev ji van bûyeran karakter çêkirine yani ruhekî edebî de ne ku yani ev mesele kesek ji min re behs kiriye gotiye bede bu wahabiye min ev tiştê dîtî rehekî edebî de ya dinê jî helbet ne herîmekî lê ev taybetmendî min dayê mesela çîrokên pirtûkê da ê ku wekî mînîmal wekî diyalog yek serhedê derbas bûne min ew hetayên ji min hatiye devoka serhedê parastî lê bi rastnivîsekî bêyî ku ahenga ziman xerekin lê mesela çîrokên li bajaran derbas bûyî ew hemû bi kurdîke standard û bi giştî nekutibî yani tenê bi devoka kevkê ji xwe lê ev taybetmendî me kir çîrokên li serhedê nava civakê da ku derbas bûbûn ew me mesela hinekî devoka serhedê piştgûh nekir înakê çav bêjim mesela di çîrokeke me de jirik dibê işte mesela kurê min teşekkür sandiye normalde em bêjin spasname yani nave heta velê redaksiyona bu serhedê kes nabê min spasname sedî yani bêm teşekkür sandiye xela zû çizanî ew tiştê nûsa me piştgûh neke lê mînak çav bêjim helbestên li qala jiyanê li bajaran dikin ew me bi kurdî ke ew mesela mînak çav bêjim gelek çîrokên li İzmîrê jî min nivîsîne yani xeyalên li wir jiyanên li wir ya da mesela çabêjin li bajarê gidinê yan da rêda ew ne mesela li gorî kurdîke standard ne ku tenê herîmek yani bi gelemperî wiha bêjim ku ne tenê herîmek bi giştî lê ku çîrokên serhedê qewmî bin me ew serhedê parastî hani devokayê parastî werde belê mamoste em bêjin aliyekî teydin rojnameger ev rojnamegerî hinekî qala wan xebatê xwe gelo hêjî ez an domînî ev rojnamegeriya ku tu dîkirin
çava kijan rojname de anji zanım prani dijitalen yani. Kızın ki qala xavatı xoy rojname geriye jibi ki bu tamam şervane me ve baştır Yani ve. tişek baha hezani mesela taybet yani roznamegeri ji bo min cegî wî pir taybetmendî heye. Ez wiha bêjim yani di salê 2000 da wî çaxî weta evê ajansa nûçe a Dîclê hata avakirinê ez jî wî çaxî tevî wan xebertar bûme heta wekî me bêjin dikarim wekî destpêk lê divê ku hinim pirsgirêkên malbatî çêbûn yani qaziya falan bûyer bûn ji wê me dest pê nekir lê ew min ew hebes û hezkirina min ji bo rojnamegeriyê ew nebû yani tu carî ku nebû me her tim yani di malpera da dinivîsî bi xwe nivîs di nivîsê me de ew da der zanî henê mesela me vir ew wê ew rihê mesela rojnamegerî firq dikir û piştî yani evê hetanî salên beriya mesela pandemiye ve mesela wekî diyarname aliyan Kurdî bu çend her malperê Kurdiye din de jî me dinivîsî îcam ya din jî me new kir piştî bi destpêka pandemiyê jî min dest bi nûçeyên taybet ên wekî telîfî min dest pê kir ên Tirkî niha jî mesela wekî rojnameyên girêdayî Cemiyeta Rojnamegera a İzmirê a Cemiyeta Rojnamegera a Türkiye her wiha mesela çabêjim rojnameyên ê herêmê wekî çabêjim işte Serhat News, Muzul Press, Dersim, Haber Erciş, Independent Türkçe gerek rojname cür bi cür mewara çekî hêj niha şetim hê niha jî mesela wekî çabêjim gotiya 9 Eylül a Tirkî Dersim Mamose براستی تکر تمجارek hani bibira min Qadî Muhammed da bûye serok komar car dîsa din herin tê qadîtiyê dike ya divê tu bûyî serok komar hêjî tu tê qadîtiyê dikî hêjî karê xwe divê ez ji vî karê xwe hez kim min ji vî karê min dest pê pêkiriye ez vî karê jî bikim yani yani zanî wekî em bêjin hakimên dadgerê wê herêmê ye aliyê din jî divê na ez vî karê em malbat jî hemû vî karî kiriye kiriye rastî tiştekî ku merû jê hez bike yani di dinêrê tê de evînek jî heye tê de hezkirin heve merû wî karî bû wî karî ve wek rojnamegerî ku te got te wê hanî bîra min aliyê din helbest helbesta jî xweş dixwînî beriya wê biborin ez ji ber ku şiroveyan dînim lê nekarim bixwenim ez bi rêya te hevalên niha me guhdar dikin yani temaşe dikin ê ku şirovekin ez hemiyan silav dikim silavê xwe ji wan re dişînim te got hezkirî ew ê ku vê gavê me guhdar dikin temaşe dikin hemû hezkirî me ne em gişke silav dikin berê em devasî mesela helbest dêbin tişe bigota me got te hatî ez zanim aliyekê din jî helbest xwendina tê helbestê jî ew jî heye lê tu zanî helbestvanekî divîne divêşka ji ber helbestekî bixwîne vekî em kêfxweş bin helbet yani ez divê evê vê îtirafê bikim helbet xwendina min nesa tu vê helbest xwendineke baş e heta ez karim bêjim xirab e lê ez ê ser xatirî we helbestekî bixwenim tenê yekî ez bazara xwe ji ber re bikim tamam bê baza yani me yek li vir hebû ez ê were bixwenim zanîn gelek mesela heval yani helbestê me xwendin mala te wan ava be wekî kek welet bazî dî bawer yekta rengîn adar kekî Güney Özdemir ya ji hevalê dinê navê wan bîra min çû bira hemû gulecan bi xêr hatiye welat heval bi rastî welat hemû êşa me ew dikişînane jî êşa me ew dikişîne dinkî alîkariyê de jî piştgirî de me xwedê tu êşê nîşanî wî neke ewşa xwedê tu êşê nîşanî Qur'an merû welat başqa ye welat
tiştekî nekê. ولات ناوی خوش ولات هنده از برا هلبستا خواه کسرین قانونی او هلبست yani hem Türkiye ve hem Kürdiye ve hiç belki من وقت کردی نویسی گله کن یا ایک خواستن گو ترکیه ویش هبه yani Türkiye ویش دستان بارگر مبخو کرد لی جبک فرماتا برنامه ما کردیه دیوارا کردیه بخونم keserin kanuni binavi helbestemel sermaye sar u seqemedir cuverzan kanuna peşin berfanbare sê gav piştî sermavez çar gav beriya çile berf dibare ser bijangan bêrîkirên mêvanê zivistanî du pel tên xwarî yek li ber bayê ketî yek jî şirîkê emrê min dil dikeve xweş xapîniyan emir pelê weşiyê dihêjmêre bablîsokek dilerizîne dempîvana li duwarê dilê min baranek dibare dilop bi dilop dinoqete şil û şerpeze dike awran cemek dizê li şêlekiyên çavan ewrekî sayî ra dipêçe deşt û beyarê dil du rondik dibarin ser henarîkan du gotên li ser lêvan ev helbeseke me bû Saata te xweş ya. tabii yani migot ya piştî ku Pirtûkê hevala ji bo xwandina ew xwandina helbesta gazetê xwe kirin gotin ku yani em dixwazin helbesê de bixwînin lê helbesê te kinê nayêne xwandinê me ji bo em jî tenebe dirêj bimîsin ew hevalê dixwazin Ew tam besa. Ew tama helbestê bese. belê belê me got em bira ew ji hebe dirêj hebe ev jî wisa bû Mamoste xevatê tey ku tu bidî pêşiya xwe yani pêşerojê em bêjin xwendevanên te em bêjin hezkiriyê te em bêjin wê bi çê ew bibînin wê ji tabî bendewariya wan jî heye em bêjin çîrok helbest xevatê nû sürprîzê te hene gelo yani wiha bêjim kekê ji hev berhemê min jî wekî sürprîz bûn çawa sürprîz bûn wata min ew derxist wata pirtûka helbesta derket bu çaxî çîrok dêvinîsîn çîrokê min ji hewin helbest jî hebûn lê ez zêdetir bi nasnameya xwe polîtîk diha me naskirinê wekî siyasetmedar dihat me naskirin yani ancî ser ew ziman kesî ew derz texmîna ku ez berhemekî dexim nedikir û me pirtûka helbesta derxist piştre yani hatta 4-5 sal sera derbas bû û herkes li benda helbestê bû pirtûkeke helbesta bû hatta hevalek hebû xelkê Mêrdînê li Amedê dijî goya ku pirtûka îca derkeve gu ewil îmza li Amedê ya ewil îmzayê gu ez dixwazim kekê mirad ez jêra silavê xwe dişînim yani ew ji ber ku gotinên nîvcimayê pir ecîb andibû pir kêfayî jê pirtûkê re hatibû yani gu ya dûtiya jî gu ez wekî îmzakirî dixwazim lê mejbûra ji sürprîz kir pirtûka çîroka derket yani piştî vê çi derê helbest derê çîrok derê ya tiştek dinê derê yani nezanim û naxwazim bêjim jî arastî ji ber ku ez amin çanda dêm edim sürprîz xweştir in sürprîz heyatê xweştir dikin nişkegavî em bêjin nişkeva çimkî tu wexta tiştekî bêjî pêşta bêjî tu helecana wê jî nabîne mînak çabidim tey carna hinek heval pirtûka xwata amade dikin dibijîne wele işte demek şunda filan rojê wata pirtûk derdê tu kelecanekine ama wata ku nişkeva derdê ha mer şaşo paşo dibetayî mer dî wala ha yani tu ew dibîne acîb dibîne ew jî kêfxweşiyek dide însana yani ez helbet xebat hene lê ez evê dikarim zeralî bêjim ez zêde pirtûka serhev dernaxim yani edêm pirtûka min e hey ku hetanî baş bê xwandin bê dîtin çünkü mesela ev mevr xwe bigêjine hev ku dilê însana bigirî bikevî dilê wan ya tişta dilê wan bimînî ya dilê xwe baş wana bidî naskirinê wî çaxî bi min çêtir dibe
çünkü yani debat tu ser her Portugal derhi ya yek disiha yeki de dimine o gelek Portug beyek xwandin de Portugalî insana da diminin ez naxwazim wê jî bikim ya dijî bi min sürpriz bibe yê çêtir bibe hele be sürpriz be Rastî sürprizê ve yani wisa di nava axaftinê te de wî dibînim sürpriz hene lê tu naxwazî sürprîza diyar bikî. Ez bi rastî çiqas em bêjin gotinê nîvcû mavin jî lê nîvcû nînin gelek gotinê bandor in gelek gondinê çiqas tu bêjî te xwesti ve gotinê xwe pir ew jînekî peyva bikarînî lê divên çiya wekî bomban e ew gotinê te yanî. A didiya jî mamoste em zanin ew her peyvek ji bo xezîneya Kurdî ye. Her gotinek Kurdî diçe xezîneya Kurdî. Herkes gelek kes hene dinivîsînin. Tamam bera binivîsînin. Lê divê ziman jî zanibin. Ev derbarê van da tu çi fikirî? Bi tenê dinivîsînin lê bi Kurdî nafikirin jî bi Kurdî dinivîsînin. Yani ev jî tiştekî xetereyekî bi xwe ra dîne, xetimandinek bi xwe ra dîne. Dema em bêjin hinek kes wan dînin gelo ev nivîskarê Kurd in, gelo evin işte wekî mînekî jî neyînîne jî ev. Di derbarê wan de tu çi fikirî mamoste? Yani gel razı te perseke pir provokateur kir ya te me bidî xeberdarî dirijin ya Eğit kolun tıkar. aras te devê birînê vekir yani tişek wiha he tu ji bo ku zimanekî binivîsî di zimanekî de binivîsî divê tu hakimê wî zimanî bî yani Tirkî be Kurdî be zimanê dibe ya denê jî tu hakimê çanda wê folklora wê bi wê jêwê gotinên pêşiya ya tu wê civakê çanda wê nas bikî yanî di mexabin yani ev tişt di nava nivîskarên Kurd bi taybetî jî di nava helbestvana de heye gelek kes bê ku rastnivîsê bizanbin ya jî bî zimanî baş bizanbin helbest dinivîsin ez her tim dibêjim helbest ne tenê kelandina dilê te keliya tu çend tişta binivîsînîne çünkü te gotiya tu dema navê nivîskarî bidî ser xwe dema tu tiştekî binivîsî ihtimal heye gelek insan bi rêya te hînî Kurdî bin jî. Belê. Kurdiya te Kurdîke baş nebe û çaxî çi be ew kes bi tera wê Kurdiya te neqenc û kêm û rijî hîm dibin wekî Kurdî. Ya din jî wexta tu berhemeke Kurdî ku tu kesekî ra wergerînî bêjin ya ka em bê helbestî wergerîne Tirkî yani zimanekî dinî ka tê çi manî rastî ku tê de maneyeke Kurd hene be ihtimal heye wekî te got gelek kes bin ya wede ka nivîskarê Kurdî ev in ya jî edebiyata Kurdî gelo ev e. Yani ev rastî problemeke mezin e. Dibe ku hevalê me guhdar bikin gelek bê meselê şaş femkin lê ev rastiyeke me ye çünkü tu di wî zimanê de nepejî yanî tu nikarî mesela ev kî çünkü tu ku maneya peyva nizanbî wekî dibiçin hani xurcikên te peyva Tirkî dibin te bilgî darcin eger ku tijî nebe wî çaxî tu bi tenê tiştekê bicin çend sal berê tiştekî balkêş rastî hatibû bi televizyonda de temaşa kir şafak ez neşaşim bozacı oğlu he aranjörekî Tirk e gelek stranên Kurdî ew aranje dike got gorojekî gom gotî hemê hacî da gom gotiye ya mesela ev di Kurdî de hema tenê peyva evîn delal falan hene yani û hemê hecî te çima gotiye û kêm besteyê xwe dîne pêşiya min hema ev peyv tê tenê tê de hene gom te hele were xwedî malan xireke yani Kurdî behreke wisan e tu diçî naçî xilas nabe ev nezanî ve kêmesiya wan kesan e îro
heman tişt bu müzik derbas ve ilo tele deneri strambejin Kürt ve strambejin Kürt stedi noti wana zamanı xwe nizanin bimîsin û nizanin bixwînin jî mînak binê re van besteyên vê gavê vê demê daviyê çêkine binê re hemû dişibine hev û gotin jî gotinê wek hevin ha mesela çima zanî ji ber ku asuya wana Kurdî nefirihe helbestvanayê din hêr binê helbestvanî şibandineke tu tiştekî bişîbînî tiştekî yani rengekî dinê bidî mînak ya herkes dikare bedevê re bê tu bedewî neyse ya bedewî بله lê mesela evet tu wê bedewî bişîbînî çi yani ew بله şibandina wê bedewî tiştekî çawa be yan jî ew tu kêjan rihê bidî wê bedewî yani tu wexta mesela de kuramê dengbêjiya dibe divê navqendîlê tu بله belki mana navqendîlê nizanbî ihtimal he tu jineke qelew re ji bê jî navqendîlê jî çabêje bejin ziravê işte gerden çîlê yani bana tu mane mecaz ey wana ku nizanbî ihtimal he tu şaşî bikarbînî û gelek cara jî bixwe em rastî jî bir peyv şaş têne bikaranîn wexta me bir rexneyan dike îja aciz dibin mesela min navberekî li ser çend pirtûkê çend hev hevalan nivîsîn min dît ku yani ez şaş tê me femkirinî û gelek heval ji min dixeytin heta hevaleke me ji me xeyidî jî piştî wê rexneyê min jî got were heyran ew çav ez nabêjim helbet gelek kesa بله kêfxweş bû ji ber ku rexnekirina merserî ha evî ji bêjim ez negot tiştekim ha ku bê ez wekî xûnerekî Kurd belki hem hassasiyeta ziman ji ber ku mesela hem ser xebatî ziman jî disekirim yani car mesela gorî rewşî dersê Kurdî mesela em didin û hassasiyeta me ziman şey hani nekut bê nêzîkteya min ziman مامۆستا Bile. erê mamoste tu zanî yani ji wan hina kesa tirê ev ziman bêxwediye çi pê bikin bipelixînin xera bikin em bêjin wisa wesle bikin jî ji wan tirê kesekî xwedî li vî zimana dernayê ew jî azad yani vî karê xerakirinê jî bikartînin gelek wekî ku te jî got ji dikê li ser dikê bi Kurdî yani ew em bêjin stranê ezber kirine wa em bêjin gelek biyanî jî stranê ezber dikin lê dema ji ser dikê tê tên xorê tu dinhêrî bi Tirkî diaxivin bi Tirkî jiyana wan bi Tirkiye em bêjin bi malbatê xwe re xeber din bi zarokê xwe re xeber din bi Tirkî xeber didin lê malxerabin û ka paşo hûn çanda vî zimanî dikin hunera vî zimanî dikin yani hûn çawa dikarin bêjin em hunermendê Kurd in nivîskarê Kurd in yani mixabin yani ev êşek mezin e divê kesê ku wekî cenabê we divê bikarvin bibêjin divê ev vana ku ew kesê ku bi vî navayê yani merû riyê wan zelal bike merû bêje wale qusûrê nenêrin yani ev xewata ziman nîne ev xewata Kurdî nîne yani tu xebatê ji Kurdî re nakî yani yani ez wisa ew divîn bi rastî mekî mijarê ew jî kir Bere rast ew ya problemeke me mezin digel demese malperên nûçeyan ê Kurdî de ji tu lê dinhêrî mesela gelek zêdetir xeletiyên ziman hene şaşiyên ziman hene lê muhatabê te kestine tu hata dibêjî mesela kes lê xwedî ji derneke tu dê binêr weber de şaşiyek kiriye lê xwedî ji dernekeve tu festivana re jî dixeyidin nivîskaran re jî dixeyidin lê ev tiştî rastiyek e dema tu wî zimanî bikujî yani tabii ev nayê wê manî ha yani ew qatilî qesasê vî zimanî ev jî işte ça bêjim mertal û parastvanê vî zimanî em dibê çi ev şaşiyek hebe divê ev şaşî were dîtin were got ji bo vê jî mirov divê hinekî ya destê ça bêjim destê xwe de ser wijdana xwe hebî ya ev Kurdiya binivîsiye gel û çi qas têra gotina me kiribe yan jî însan çi qasî jê têr bibin yani tu ji ber ku Öyle. ha ev rastiyek he însan
دما قالیته دن هره zaten فرق که کیدان چقاس رحی کردی تده چقاس بهنا کردی تده چقاس رنگی کردی تده abi مرب راحتی dibine لی تو نکاری بدی قبول کردنی قبول نکن yani موجود ya mesela مثال فرتو که حوالا که خون نویسی yani 20 سال زیاده تر هم ناستکن و پیشتی وی نویس همن mesela ریا خوش بهرین هاج mesela اونا که yani چا بجم yani هم تنی سر سوسیال مدیا وکی حوالا اوش هر ده دی شرم هم در نخستر جوابتی آخوی جبرکم من هر بس برخنه کرد yani ev مخابل ev problem ماش هيا evjî bak te goya dibek ziman bê xwedî be ev rast ziman ji ber ku ew ça bêjim ew mekanîzmake ku awakî fermî bêje binêre ev şaşiye ev rastiye ku nehatiye qebûlkirinê ji ber ku statûyek pergaleke me tune mînek ça bêjim yani em cana asteke sadan yew zimanzanî me ji wata dibêjin nayê qebûlkirin hem mesela zimanzanî jî dibêjin binêre ev tişt eva dîsa qebûl nakin yani mukabele problem ama Mamus براستی ایش کسا ما بکر جوانه 25 سالیه راست به سترانک ام بیجن 6-7 سال بری هاتیه نویساندن دیچه مسامه السر ناوی خو قید یا و دو پیر درکت یا yani بیه قاده گوسا yani جوانتره خودیه وی زمانینن خودیه وی چانده خودیه وی برهمه وی دولمندی اینه دویژن یا والا شو ام حسبی خو کدا باجون تکس نینه قات اوکه یا میه جبو ویجی براسی ایشک مزن هیا از هیویدارم اف کسی که به هنر یا کرد به چاندا کرد علاقدار دوین گرینگی بدن سروا جبو که من کسی که از دما نویسکاره که دوینم دوا ام بیجن کسی که به چاند و هنر علاقدار دوه از ایشا خوشی بوان پاروت کرد ادویم که گلو اوجی جوه توفان را ببین آستنگ خو بکن ببیجن که والا توفانک واکی ته جبر که ته چاندک لسر جیکی ساغلم دان نینی حتی او کسی که ام بیجن که تدی من قلاوان کرد که رحیوان نکردی و چاندا به چاندا تر علاقدار چخب هفنجی از باور نکم تکیوری که بدن سر تکیوری yani. Gece ya böyle şurubek bağlamak için yeki gute Türkçe biliyor musunuz ya da bilmiyor musunuz? Teşekkür ederim. Yani hem derim Kürdi zaten Türkçe zaten le ecbek formata programı bername Kürdiye yani hem Kürdi da hem zanne hem zanne gece tu zanne mesela her tişt گریدای هنگی چه وزاری جمع گوتنه که yani باورم جوایت دوی هر کس قربان شیری خواه حتی کسی گوتشه که نخنج بکه دوی هر کس داجوست شیری خواه yani şiir mebest davite yok ki zaten tuji kiran asli bi tuji de baba ki dissalale ki malbata ki pak bi de her tişi hesap beki yani ta gut ya yani tu rabi strana ke yani debji berde bra 5-6 sal berine ha 2 sal berya jdayguna debji ev stran hatta be gotine tu rabi her ser khayt beki juga o haşa be edebiye İcam evlaj belki nezani ha nezani insan verek dike. Tabii hani insan nezan verekin. Çünkü çima zani hesap tane. Noktayı şundadır edep ahlak jitene. Yani radı ben gerek cara mesela dibini mesela gerekse sosyal medyacı o nivisi medizden vaki xu par ve vaki xu par verdikin dibişi he hayda xu dinir mesela. Yani cemme gotine kad bir mendi Türkiye mend binaza. Yani ev dikin serde şey ev dixeydin. Le mixabil evci az düzüm ev heneki girday kesiyete insan hem başka çıkacak. Mamoste hedi ember be dawiya bername ve hatin em gotine tey dawi hedi bigir brasi usa xoş derbaz bu ki emzan çav hatin dawi
راست ما نزی ساعتك باش راست راستی صحبتك فرخر دربسو يا هلبت تشتي مبر بيجن قالك هنا قالك تشت هنا لي از دخوازم ملبان کسی کردی شاش دنیسین فلان مرخنه کر لي نوع وی معنی ام بيجي مثلا کسی دخوازن کردی بنویسین او الهولدان هبه يعني براخ باش بدن يعني ام اوان بشكين مثلا میناکێک بدم از حتانی دەستێم تێ yani سەر سوسیال مەدیای مداخلەی نویسا کەسیە شاش ناکەم yani کەسێک ئەم ناز بکەن ئاژی مثلا ئەوە مە پێ بێ ئەم دژێرە تایبەتی دەژم برێت تابەردا خەرەکیە تابەردا ڕاستکیە yani ji ber ku çimkî ji bo ev kesê em dibêjin ku kêm jî dibê Kurdî nûs pir bin ew civak ew qada Kurdî ji firebekî em qenc xerabê xwe ji hev keş bikin زنی اینجا جبوی جی دریم بنویسن اری امنی که ام رخنه دکن ام نویجن برا نویسن ها مثلا دوی ام شش نفهم کنی ام دویجن برا راست کن سر راست کن بنویسن نگو ام بیج برا نویسن یعنی ما تا که هلوستک هات هولی برا رنگک روحکتی ده هبه که انسان جی تشتکی بگرن بوی زمانجی به قیمت به ای مثلا مینک تو دیدن ایرو زمان ترکیش مثلا هلبست نه هاتینا نویساری yani de em çıkaz ya haz dikin. Jiber ku çünkü ev kes rahak dana helbesti. Rengek dani çecek evi he tu tahmek je digri çima kurdici ne usabe ne? İru mesela em çima mesela helbestin mesela arjan ari bedel rahati peşkeşi her kesi dikin. Jiber ku terin tejene u em bu dil rahati em وی پیشکشی انسان دکن ام دویم بنیر هلبستی من ام نویسمه جبوی دبی ام بنویسن لی حتی دست مهات کردی که سر راستگری کردی که برای کردی به منطقه کردی یعنی که نه به ترکی افکار بوی اوی یا بیشتر از اوی او خدا بگرمه کردی زانی ماموسه تدی میجا قالا حمدی خانه کرد براسی حواله کی دگو اندی اف کسی که به موزیک را آنجی هنرمند آنجی امتکارم بیجن دگو اندی رحی احمدی خانه رحی مموزین قطاندن yani همو هلبست دوام کار هانین ده هر دریدش کدوم مموزی یا هون با آفرینن تشته که هون دینن اساسا که وب هر هوا تشته که هی نخون تشته که هون آفرینن وان بدم برگر گره که وصافه لی مخابن مموزین سیابند و خرجه مموزین سیابند و خرجه تشته که دان هانی جبوی بله کرم که نه بله گویدارم yani جبوی وی دوی جبوی هی که مقاله زمان کرد بیاجی ببیجن درسن انسیا کردیه بهار دست پیدکن لسر آنلاین روبروجی دست پیدکن کسی که ام بیجن جبوی بخوز زمانی خو پیشوا بخه باشتر بکه زمانی نویساندنه بکه زمانی ام بیجن آخافتنه دکاره سرلیدانا انسیا کردی بکه لهر دریجی جبوی کردی پرورده سازی مهنه دکاره لوانجی بده daha baştır آخافتنه دا خب پیش بخه بس yani وقت تلقویا هم وقتی سازی گرگ مینا گرگ راستی کسی که بخواد پیش بخن درفت جبوی پیشخستنا کردی پرن یعنی تنی خواستک لازمه کد لازمه وقتی دنیا همو درفت هنه مثلا چه ما تام دست به درس کردی کردن یا دست ما دا ماتریال تنه بون ما وقتی به چرتیه وقتی خوبیه کما ایرو مثلا به صدام به هزارم پرتوگی کردی هنه یعنی او درفت هد وقت گو درسین آنلاین هنه فرهنگ هنه درسین رو هنه یعنی انسان وقت دل بکه دبیا دل کرد دوار قل کرد
و انسان دل کر هر تشتی دکاره بکه بس که برای او نیت خو هیمبونه کردی هبه ام سپاس کنج بوده گوتنه تی داوی از سپاس کم جبو و از کرم میوان مالا خو از جاره کردنی به ریا برنامه چند مد و ریا ته همه حوالین گهدار کرنه هرچی کسین شروعه خو کربن سمانا سپاس کم هرچی سلام خوشانده من سلام مثلا هر دو چاوا ام جوانا سلام دشینن جبو ته سپاس کم که ته ام کرم میوان مالا خو بویم گوتنی نخواست ام هاتن داویا خلقک دنیا چاندامت ام سپاس کنج بو کو حیان و دمه و لمت تماشا کر دم باش هر بمینن دخوشی دا هر بمینن د بختواری دا شباش